Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ve bareke ala abdihi ve rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'du. Piştî 29 xeleka ji bernamê dê çawa serederî digel Xwedê key, ev em gehişîne xeleka dumahîkê. Û di xelekên borî de me dît, hindek cara em ê digel êk û du û em ê behs dikeyn dê çawa serederî digel Xwedê key eger aciz bû. Û hindek carê dî em ê behs dikeyn dê çawa serederî digel Xwedê key eger heşme kir. Û em ê dijîne digel vê çendê ka çawa dê serederî digel Xwedê keyn eger razî bû. Û hindek carê dî me şermiş wî dikir û em ê behs keyn û dixwînîn pêk ve çawa dê serederî digel Xwedê key eger wî şermiş me kir. Wellahî hindek rojên ciwan û yê taze bûn. Ev tenê ma vel vêrê ev li ser me ma ku em kar bikeyn bi wê ya me gotî. Wekî Xwedê Teala dibêjtin ellezîne yestemi'ûnel qewl feyettebi'ûne ehseneh. Yanî ew ê di guhdariya gotina dikin bes dê dîvkîşkê çin ya ji hemiya tazetir û ji hemiya ciwantir ulaikellezîne hedahumullah. Ev ew in ê Xwedê Teala hîdayeta wan a day. Ve ulaike hum ulul elbab. Û ev ê tenê ew in Xudan eqlê duristahî. Ez ji Xwedê Teala dixwazim ji me û hewe qebîl biketin. Xwîşk û birayê têja. Axiftinekî ya mayî li dumahîka bernamecî min divêt ez bêjme hewe û fiilen ji hemî dilê xwe min divêt ez vê axiftina hewe bêjme hewe. Heta li destpêka bernamecî min hez kir ez vê axiftina henê bêjim. Û nûkê ez hez dikim vê axiftina henê bêjme hewe, belê eger hîn digel min bin, em û hîn pêk ve bi zivirîne, hindek bîrhatinêt vî bernamecê henê çawa dê serederiyê digel Xwedê key. Dê hestê te çi bît û şiûra te dê çi bît, tu nûkê li ser rî erdî dijî. Çiye karê xwe dixwî û vedixwî û çiye sîk û bazara û digel hindê Rebbil Alemîn ser esmanê heftê de heşte diketin. Yanî tu şey bêjî min kanê hestê te nûke çi ye? Dê çi bît hestê te? Ew tiştê ji hemiya pitir xelk hewceyî wî, nabeyna wî xelkê hemiyê de Xwedê tu jê girtî û heşte kir. Rebbil Alemîn heş hemî mexlûqata naketin. Bes tu heşte kir. Ji min bawer bike ev tiştek e ne ya mumkin e bo eqlî tesewwur biketin. Wekî Xwedê Teala gotî, Fesewfe ye'tî-llâhu biqewmin yuhibbuhum ve yuhibbûnehu. Ew heş Xwedê dikin û Xwedê Teala heş wan diketin. Rebbil Alemîn me hewe ji wan hesêb biketin. Li vê tiştê ecêb hîn zanin çi ye? Ev ne ya ecêb e wextê Xwedê Teala gotî yuhibbûnehu. Ew heş Xwedê dikin. Ne. Bes ya ecêb ev ye wextê Xwedê Teala gotî yuhibbuhum. Xwedê heş wan diket. Rabbê min heş wan diketin. Rabbil Alemîn yê dete wan e. Yê xwarin û vexwarinê detê, yê nî'meta digel ketin, yê qenciya digel ketin, ewî ew ê çêkirî rizqê wan e detin û pişingî dumahîkê her ew heş wan e diketin. Ya men îza qultu ya mewlaya lebbanî ya wahîden ma lehu fî mulkihî thanî e'sî ve testurunî ve ensa ve tezkurunî fekeyfe ensake ya men leste tensanî. Eger kesekî nîveka tûrebûna Xwedê Teala de bî, dê çi ketin? Pêdiviye li ser te tu hanoke haletê tewarî ragehînî. Bi lez berî ku tiştek rî detin. Tu dê bêjî ez ê çi kem? Eger te hest pê kir ku Xwedê Teala ji te yê aciz e û ji te yê tûre ye, rêkekê hey ku vê tûrebûn û acizayîya Xwedê Teala li ser te la detin. Bi şiklekî ku careka dî razîbûna Xwedê bo te bîn te ve piştî ku te ji dest dayî. Hel, çareserî çi ye? Çareserî ev ye, Tu li êkî bigeriyî te ji vê wertê û evê weritîna tu keftê tê de te jê xilas biketin. Û tu çi kesekî nabînî te xilas biketin îlla her ew tê nebî Subhane we Teala. Ew e dê te ji vê weritîna henê û ji vê tûrebûna henê xilas ketin. Hemî tişta wextê ku revîn hebîtin em jê direvîn. Bes ya Rebbil Alemîn em bo direvîn. Lewma Xwedê Teala gotî, Fefirrû îlellah. Hîn bi revin bes çawa bo layê Xwedê Teala. Li destpêkê eger êk pirsiyarê ji me biketin bêjin ez dê çawa zanim ka nûke Xwedê ji min yê razî ye an jî. yê razî nîne. Hindekî ji xelkiyê tey razîbûna Rebbil Alemîn girê den dinyayê ve. Yanî meselen eger kesekî bînin Xwedê Teala malê dayê, halê dayê, keseke berdestê tu yê berfireh kirî, dibên filan kes Xwedê Teala hez jê diketin. Bo filan û filan ya dayê. Di şehkê carekê di tengaviyekê, musîbetekê xilas bî filan kes ecêb ecêb xilas bû. Rebbil Alemîn hez jê diketin. Dinyayê çi eleqe bi hezjêkirina Xwedê û razîbûna Rebbil Alemîn ve heye? Eger hat û dinya elametê razîbûna Xwedê Teala ba, Pêxemberê Xwedê eleyhî selat we selam li ser hêsîlkekê nedinivist û ewî bi destê xwe cilkê xwe bi xwe nedidirîn û sê heyv bi ser de nediborîn û bara pitir xwarina wî av û qesib bin. Nexêr. Îden pa tu dê pirsyar key, elamet û nîşana razîbûna Xwedê Teala çi ye? Ez dê çawa zanim? Eger te dît Rebbil Alemîn yê ser te sehel ketin û bi sanehî diketin tu îbadetê Xwedê bikey û herwesa yê hêlana tiştêd heram bo te sehel diketin û bi sanehî lê diketin û roj bo rojê tu yê pitir îmana xwe zêde dikey, tu yê pitir nêzîkî Xwedê Teala dibî, bizane eve delîl e ku Xwedê Teala Roj bo rojê pitir yê ji te razî dibîtin. Şerm êk sifetê sabit e bo Xwedê ku li dev Xwedê ya hey di Quranê de û suneta sehîha Pêxemberê Xwedê de eleyhî selat we selam. Bes ka şerma Xwedê ya çawa ye? Çawa Xwedê şermê diketin? Evê çawaniya henê em nizanîn. Ya em dizanîn ev şerma henê çi renga û bi çi şikla wekî şerma mexlûqata û mirovan nîne. Ebeden. Çunkî Rebbil Alemîn leyse kemîslîhî şey ve huve semî'ul basîr. Çi renga şerma Xwedê Teala wekî şerma mirova û ya mexlûqata nîne. Eger Xwedê Teala şermiş ebdekî kir, vêca dê merdîniya xwe nîşawî det. Dê xêrê detê, dê bereketê detê, dê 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 xêr û bereket ji hemî rexa ve bûyî êtin û eve wellahî tiştekî ecêb e. Yanî ya mu'tad eve ye, eger êk daxwaziyê biket ew şermê biketin. Emma ewê daxwazî jê tête kirin, şermê biketin û evê daxwaziyê diketin heşt bi çi neket, wellahî eve tiştekî ecêb e. Û ya ecêbtir ji vê gotina Yehyayê kurê Muazî ye. Wextê gotî, Subhane men yuznibu ebduh we yestehî huwe. Dîratî ji hemî kêmasî ye û paqijî bo wî bîtin Yê ebdê wî guneha diketin û ew şermê jê diketin. Û însan yê têgihiştî dê wesa serederiyê digel Xwedê Teala diket wextê Rebbil Alemin rizqeyî dayê dê zanîtin dê bêjin ya Rebbî te ev rizqa da min te çi ji min divêtin ez bikim belê ya Rebbî ev rizqê filan te da min bes çi ji min metlûb e ez bikim nuke metlûb ji te eve ye tu tiştekî bikey û tiştekî bihêlî. Hişyar be hişyar be. Tiştekî hey Xwedê divêtin tu wî tiştî bikey û tiştekî dî hey Rebbil Alemîn divêtin tu wî tiştî nekey. Emma ew tiştê ku Xwedê Teala divêtin tu nekey û bihêlî ew jî belavkirina xirabî ye di erdî de. Xirabî. Wextê ku tu malekî ji Xwedê dixwazî, Xwedê da te û nokeyê li ber destê te. Vêca tu çi şêy vî malê henê xirabiyê pê bikey û tu şêy pê nekey. Bîra hewe tê te ve li van zikreyat û bîrhatinê tenê yên ciwan. Noke rêkê bidene min ez nihêniyekê bo hewe bibêjim. Wextê ku me ev bernameyê henê secil kir wellahî ewn û harîkariyeka mezin ji rexê Xwedê Teala ve bo me hat. Rebbil Alemîn Subhane we Teala gelek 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 bo me sehel kir şola me. Û bi sanehî di gelek tişta de bername bi sanehî hate hazirkirin, bi sanehî bi rê ve çû, bi sanehî me secil kir û her wisa wext digel bertengiya wî jî Rebbil Alemîn di wextekê munasib de çêkir ku eslen mefrûz ev bû ev ev bernameyê he her li ser şaşê neyête pêşkêşkirin. Bes Xwedê Teala di wextekê qiyasî de çêkir. Subhanehu yanî min min tewequa vê çendê nedikir û ez hizir dikem Rebbil Alemîn ev çende henê kir çunkî bernamic li ser wî diaxivît çunkî bernamicî navê wî yê tê de çewa dê serederiyê digel Xwedê key ji ber hindê jî Rebbê min harîkariya me kir ne ji ber min û ne ji ber qenewat û ne ji ber çi tiştekî belkî çunkî ev bernamice diaxivî dê çewa serederiyê digel melikî key digel paşayê key lewma vî melikê henê harî kir ku Ev bernamê henê derkevîtin hemd û sipasî li destpêk û dimayîka her bûyî bin. Bi tenê ma velwêlê ev axiftina henê, ev kelîma henê li dumahîka bernamecî. Fi'len ji hemî dilê xwe ez hez dikem bêjime hewa xwîşk û birayê hêja. Min divêtin ez bêjime hemî bînera. Ev ku bîneriya bernamê çawa dê serederiyê diyal Xwedê key kirî û hindek ji wextê xwe daye vî bernamê henê û guhdariya van axiftinê tenê kirî. Ez hez dikem ji hemî dilê xwe bêjime hewe. Ez heş hewe dikem. Wellahî ez heş hewe dikem bo Xwedê Teala. Û çêbîtin noke ez hewe nabînim bes her wekî ez ê hest bi hewe dikem. Û her wekî ez di nav hewe de rêniştî me û em pêkve yê behsê Xwedê Teala dikin Subhane we Teala. Pêkve em ê bo êk û du dibêjîn çawa dê serederî digel Xwedê keyn. Û ez ê geşbînim biîznîllah em û hîn dê gehîne êk û du. El bin sîbera erşê Xwedê Teala roja çi sîber nehê ji bilî sîbera erşê wî. Û wan roja dê ev rûkeînîne bîra xwe van lehze û demên ciwan yê me borandî. Heqîqeten min nevêt ez xatira xwe ji hewe bixwazim û hewe bihêlim. Bes wekî Pêxemberî gotî eleyhî selatû weselam, Ehbib men şi'te fe inneke mufariquh, yê te bivêt hez jê bike, bes her dihêlî. Lewma ji Xwedê Teala dixwazim me û hewe pêkve kom biketin li ser hezjêkirina xwe roja qiyametê da em Xwedê bibînîn û da xweşiyê bibeyn wextê ku em berê xwe deyne wechê wî yê mubarek û em û hîn biîznîllah dê gehîne ê ku dû li dev Pêxemberî eleyhî selatû weselam fîrdewsa bilind emanetiyê di Xwedê Teala bin û li ser hezjêkirin û razîbûna Xwedê dê gehîne ê ku dû ve. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.